جێدەرەکە ئەگەهدار کو نەخوەستیە ناوێ خۆ ئەشکەرە بکە، ئەشکەرە کرد کۆ قەسەدە وێ تەواهیە ناوچەیên کوردی لە ڕۆژاوای کوردستانê radestê rejêma Esed bike û Rûsya wê serpereştiya radestkirinê bike. Bas News lê serzarê jêderekî belav kir ku piştî rêkeftinê li ser radestkirina bajarên Ên Îsa, Tiltemer û Amûdê bû rejêma Esed hate kirin û çekdarên rejêma Esed li wan navçeyan belav bûn. Di demekî nîzik de çekdarên rejêma Esed wê lê tevahiya navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê belav bibin û Rûsya wê serpereştiya belavbûna çekdarên rejêma Esed û radestkirina navçeyên Kurdî bike. Here du hêzên Rûsî ji mareyeke gelek ji polîsên xwe yên leşkerî li bajarê Amûdê bicî kirin. Got ku mebest ji bicîbûnê çavdêrîkirina bilavbûna çekdarên rejêma Esedê li navçeyên Sînorî navbera Rojavayê Kurdistanê û Tirkiyeyê. Herwiha armanc ji belavbûnê vekişana hêzên Qesedê bû kurahiya 30 kîlometrî û parastina gelê Kurd e ji êrişên Tirkiyeyê. Her di vî derbarî de Abdullah Geto endamê Komîteya Siyasî Partiya Yeketiya Kurdistaniya Sûriya ragihande ku siyaseta PYD ne sazkar e, heta beriya destpêkirina şoreşa Sûriyê dijberiya rejêma Sûriyê dikir. Lê piştî destpêkirina şoreşê, PYD û baskên xwe bûne hevpeymanên rejêma Esed û dijberiya opozisyona Sûriyê kirin. Herwiha PYD hevpeymanî lê gel aliyên Kurdî li Kurdistana Sûriyê red kir û rejêma Esed navçeyên Kurdî radestî PYD baskê PKK kir. û di dema niha de PYD navçeyên Kurdî radestî rejêma Esed dike. Ew jî piştî ku Karesed bi serê Rojavayê Kurdistanê de anîne.